Ez wê neyate. Dîsa min bi dest xwe kir pênûsa xwe. Dîsa min lê nûs danî pêşiya xwe. Wê neyate her tim li pêşiya min e. Qet ranekir ji hember xwe. Her roj têm rûdinim ber masê. Bi wê neyate ra dibêjim derd û kulên xwe. Êdî bese yarê. Min pir wenda kirin roj. Şewitan dil helan kezeb û gurçikê xwe. Were em li hev derûnin çarekî bibînin ji derd, kul, keder û hesreta xwe. Yarê te nav li min kir xayîn, lê tu nizane xayîn kîjan e. Yar te kir bi gotinên wan e. Telme şakir qeşmer û xêrnaxwazan e. Ma te ji bîr kir derbazkirina rêya du roj û du şavan e. Ji bo dîtina her du çavan e. Lûmaj mi dikî dibêjî du sal te jiyana min wenda kirine. Lê ez ê ji kê bipirsim wenda kirina 4 salan e. Lûmaj mi dikî lê tu nizanî ev bû 2 salin dîdinim li hember xwe wê neya te û vedikim ji te ra derdê dilan e. Bi wê neya te ra diaxivim wek bûtle û dînan e. Li ser lênûsê dinivsînim rûpel qediyan dinivsînim li ser dîwaran e. Min nav li te kir xunav. Ew gula li ser wê av. Xunav mêvana biharan e. Ew ji min ra nebû derman e. Ew dibêjin lawek xizan e. Ew dibêjin lawek xizan e. Nikarim ji te re bînim siware û tirimbêlan e. Lê li ser destê xwe ez ê te bigerînim li bajaran e. Nikarim te li qesr û qunaxa dînim. Lê cihek min ji te re çêkirî di nav tamarê dilan e. Êdî bese yarê. Ev jiyana min ne jiyan e. Heger tu min naxwazî tu çima her roj di xewna min da dibe mêvan e. Heger tu min naxwazî tu çima her roj di xewna min da dibe mêvan e. Dê here derkeve ji dilê min ke ez bibînim. Ma kîyê ji te heskê ji min bêtir evîna te ez kirim dînê kolanan e. Dê here yarê dê here. Yar nakeve şuna hevalan e.